Piştî çendîn salên di bin zext û givaşan de, piştî qedexekirina her cor û çalakiyên bi mehan û demeke di bin bêdengiyê de, îro li Wanê coş û şox û şeng e. Ala rengîn li ba dibe û bi dehhezaran Kurd li kêleka Keleha Wanê di govend û dîlanê de ne. Ji ber ku li paytexta Serhedê Newroz e. Xwedê em ji bona Kurdistanê, ji bona cejna xwe, ji bona pîrozbûna xwe hatine wira. Xwedê her dem Kurdistanê ji Vanê, ji Bakurê hemû re Kurda gelekî rojên hêja nasîb ke em wisa dixwazin. Çawan Kawayê Hêsînkar hember zulmê serê xwe hilda ku gelê xwe azad kir. Îro ke gelê Kurd jî, gelê aştînxwaz jî daxwaza aştiyê dikin. Her derekê qadên Newrozê tijî dikin ku jiyaneke wekhev, rûmet û azad pêk bêtin. Înşallah hêviyê me jî ew in ku em aştiyê dest bikin. Lewra hevceyiya civaka me jî aşitî ye, jiyaneke rûmet û azad e. Salên dirêj ên di jêr rapêçkirina qeyûm û têkbirina hemû destkeftiyan de berev bi dawiyê ve diçin û germûgurahiya hilbijartinan ji meydana Newrozê ve bi sûrên kelehê ve hildibe. Em ê hevalên xwe derêxin zîndana. Em ê yanî bila sihetê kevte dinyayê, bila tenakê kevte dinyayê. Irz eyalê me guneh e. Şehîdên me mane miletê me maye hepsî zîndanan de. Em ê miletê xwe derêxin. Mizgîniya buharê de, di roja buharê de, roja Newrozê de îro li Serhedê li hemî welatê Kurdistanê roja destkeftina Newrozê de gelê me kelecanekî mezin heye ku ev Newroz bibe ji bo destkeftiyên gelê Kurd û gelê Kurdistanê. Li ser axa Kurdistanê îro zilm û zordariyekî gelekî dorpêçkirin heye. Gelê Kurd di ferqa vê zilm û zordariyê de ye. Lê belê bi xurtbûna xwe, bi tevlîbûna xwe, bi baweriya xwe, bi newtebûna xwe îro roja Newrozê wê bersivekî mezin bibe ji bo destkeftiyên gelê Kurdistanê. Îro jî nîşaneya we ye. Îro jî em bawer hêvîdar in wê tacîdar bike ji bo gelê Kurd. Li gor salên çûyî bergiriyên emnî û helwêsta tund cihê xwe îsal ji heyameke nermtirm û bi aramî re terxan kiriye. Encama vê bûye reng û dengekî bêhtir Kurd û Kurdistanî, bûye xeml û ahengeke netewî, bûye bihar û Newroz diherike. Newrozê şûnda hilbijartinek jî tê avakirin. Ewa hilbijartinê bersiva herî xurt ji bo zîhniyeta Qayûmê, ji bo zîhniyeta AKP û MHP'ê em ê vê peyamê derînin holê. Yek ji serekê hûn zanin pirsgirêka gelê Kurd em bêjin bila bite çareserkirin. Ew çareserî jî bila awayekê demokratîk we bitin. Em vê xebatê dimeşînin, îro vê qadê jî ew deng bilind dibe. Di gel hewayê biharîn hejmara beşdarên Newrozê mezintir bû ji qadê. Di gel axaftinên ku mizgîniya serkeftinê gihandin xelkê, Newroz di rengê xwe de bi govend û kelecaneke gelekî mezin hat pêşwazîkirin. Keleha Wanê ku bi sedan sal bûye navenda berxwedana li hemberî çendîn artêşan, îro şahidiya rojeke dîrokî dike. Coş û kelecaneke îro li qada Newrozê derketî weke referandûmekê jî tê nirxandin beriya hilbijartinan. Nêzîkî 100,000 kes ji xelkê Wanê ji bo pîrozkirina Newrozê li kêleka keleha Wanê bûn. Rewîn Stêrk, Rûdaw, Wan.